Ji 20ê vê mehê artêşa Tirkiye helmetên xwe yê leşkerî li dijî herêma Efrînê dest pê kiriye, di bin navê Şaxa Zeytûnê ku hêzên Kurdî li wê herêmê kiriye armanc ji êrîşên xwe re. Bê ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan guhê xwe bide tu aliyekî û bi taybetî Amerîka van êrîşa berdewam dike. Revenda Kurdî li Amerîka jî di roja Îniyê de li pêşiya avahiya Wezareta Derve ya Amerîka hatin ba hev û xwepêşandan li dar xistin. Wekû hate diyarkirin, vê carê Efrîn karîbû xelkê çar perçê Kurdistanê bigîne ba hev, zarok û jin, pîr û kal tev de gihaştin ba hevdu û bi sloganan ji bo Efrînê dengê xwe hildan. من هاتووم خۆپیشاندان کەم کە پارێزگاری کەم لە خەباتی ڕۆژاڤا، ئەنجا پەیامێکم هەیە بۆ هەموو کوردان و بۆ هەموو دوشمنانی کورد. تورکیە بترسە پشتی کورد گەرمە، کوردستان ئەکەینە گۆڕستان بۆ تۆ. ئەم ئاگرە ڕۆشنو کردووە دووکەڵەکە یەتە چاوی خۆت. کوردەکانیش کە جاشن کە کوردو دەفرۆشن بترسن ئەم ئاڵا سوورە سووریەکە یەنێتە چاوتان کەم شەرم بکەن کەم کورد بفرۆشن. Ne tenê Kurd di vê xwepêşandanê de bûn, lê berê hinek ji Emrîkiyên dostê Kurdan lê amade bûbûn. Em li vir li pêş Koşka Spî ne ji bo xwepêşandana dijî êrişên Tirkiyê ser Efrînê û yên Erdogan li ser xelkê wê, ku dibe ji bo ku di hilbijartinên 2019 de bi ser keve. Ew ne ji bo parastina sînorê Tirkiyê ye, tenê ji bo kuştina Kurdan e. Ev xwepêşandana li pêşa Wezareta Derve ya Amerîka bû meşeke mezin û berê xwe dan Koşka Spî di nîvê Washingtona paytext de. Nûnera Derve ya Federalîzma Bakurê Sûriye li Washingtonê Sînem Mihemed jî yek ji kesên birêvebirê vê xwepêşandanê bû. Wisa ji Dengê Amerîka re di derbarê vê xwepêşandanê de got. Hember vê êrîşê rastî bêdengiyekî heye. Bêdengiyekî navnetewî heye, bêdengiya heb international allies yanî ew ê koalîsyonê ê li hember terorê. Bêdengiyekî ji ba wan jî heye. Bi wê jî li vir gelê me hemî hatine vir derê, dostê Kurdan hatine. Ne tenê Kurdê Washington û der û berê wê li vê xwepêşandanê amade bûn, lê Kurd ji çend wîlayetê din jî hatibûn. Em îro hatine vir ji ber ku em dixwazin dengê xwe bi em dixwazin dinya gi bibîsê û bi taybetî hikûmeta ya Amerîka ku yanê zanibê berxwedana me ji bo yanê aşîtiyê ye. Efrîna ku niha di bin topebaranê artêşa Tirkiye de karîbû ku Kurdê her çar perçê Kurdistanê bigihîne hevdu bi yek slogan ku Amerîka fişarê li Tirkiye bike ji bo ku êrîşê xwe li ser Efrînê rawestîne û karibin dengê xwe bi cîhanê bigihînin. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka li pêşiya Koşka Spî.